Kûrahiyeke nû. Em jiyana xwe li gor daxwaziya wî derbas bikin. Încîla Lûqa beşa 22yan ayeta 39 heya 45a van gotina ji me re dibêje. Dibêje wek adeta xwe derket çû çiyayê Zeytûnê û şagirtên wî jî pê wî çûn û dema gihiştin wî cihî ew ê ji wan re got, Nimêj bikin da hûn neyên xapandin. Nimêj bikin da hûn nekevin destûbeytê. Û ji wan ve qetiya û xwe avêt ser çokên xwe û nimêj kir û got, Bavo, ger tu bixwazî vê tasê ji min dûr bike, lê bila ne bi a min bê, bila bi a te bê. Bila ne bi daxwaziya min bê, lê bila bi daxwaziya te bê. Temam dikî? Dibê û milyaketek jê re ji asmanan hat xuyakirin û hêzek dayê de û dema ku wî bi wê keda hanê dua dikir, gelekî dua dikir, xweya wî wek nuqutê xwînê daketin erdê. Û dema nimêja xwe temam kir, rabû, şagirtên wî hatin, wî dîtin, dema ku wî duaya xwe xilas kir, nimêja xwe xilas kir, hat dît ku şagirtên wî hîn dua dikin û ew xemgîn bû. Dît şagirtên wî razayîn. Ew xemgîn bû û ji wan re got, Çima hûn razayîn? Çima we xew kirî? Rabin û dua bikin da hûn neyên xapandin. Rabin û dua bikin da hûn neyên xapandin, hûn nekevin tecrûbekê de. Xuda madem me bawerî bi wî aniye, madem me baweriya xwe bi Xwedayê xwe anî, bi Îsa Mesîh anî, ew qebûl nake jiyana te bê xapandin. Ew naxwaze. Ji ber ku bav e, ji ber ku şivan e, ji ber ku dost e, ji ber ku heval e. Ne heyala bav e, ne heyala şivan e, bavekî hêja ye, şivanekî qenc e. Tu carî ew naxwaze zarokên wî, mihên wî jiyana we bê xapandin. Naxwaze. Dixwaze te biparêze. Dibêje mihên min di nav destê min de ne, madem tu di nav destê wî de ye. Madem te jiyana xwe tevayî wî kiriye, te kiriye nav destê wî de naxwe ew gotina ku ew dibêje li ser te bi cî tê. Dibê mihên min di nav destê min de ne û tu kes nikare wan ji nav destê min bihevîne. Te jiyana xwe radestî wî kiriye, bihêle ku daxwaziya wî di jiyana te de bi cî were. Ewî planek ji bo jiyana te çêkiriye. Planek ji bo jiyana te amade kiriye. Dixwazî ew plan di jiyana te de helbet çêbibe. Dixwazî ew plan di jiyana te de çêbibe. Pir cara Xweda tiştna ji me dixwazê, em naxwazin wan tiştan bikin. Dixwazê em herin cihîna, em naxwazin herin wî cihî. Dixwazî em bi mirovna re biaxivin, em ji wan mirova hez nakin. Em naxwazin bi wan mirova re biaxivin. Dixwazî di cîna de dixwazî em pişt bidin. Dixwazî em bêdeng bin. Dixwazî em bi aram bin. Û em naxwazin. Xwîna me dikelê di wê cîhê de, di wê demê de, di wê muşkilê de, di wê rewşa hanê de xwîna me em dixwazin biaxivin, em dixwazin tişkî bikin. Xweda dibêje dibê bêdeng be, bi aram be, tişkî meke. Û di cîna de jî ez naxwazim biaxivim. Ez naxwazim tişkî bikim. Xweda dibêje xwîn germ be, gel germ be, biaxive, devê xwe veke, tişkî bike, dua bike, destê xwe bilind bike, emir bide bi navê min. Xweda tiştan ji me dixwazê pir cara ne li gor ku em dixwazin, ne li gor ku em hez dikin. Madem me jiyana xwe radestî wî kiriye, madem me jiyana xwe teslîmî wî kiriye, naxwe gerek e tiştê Îsa Mesîh got, gerek e di jiyana me de bi cî were. Gerek e tiştên hene di fikrê me de, di jiyana me gerek em ji dev wa berdin. Gerek em bihêlin. Yanî pir cara jê em wilo em wilo mezin bûn. Em naxwazin kesek dest plana jiyana me bide. Em naxwazin kesek tiştekî bi karê me bike. Bingehê ku me ji mala xwe re danîne, ji karê xwe re me danîne. Dengê me dine, dest nedinê de. Îşê te pê tune ye, ev jiyana min e. Di serê xwe pê meyişîne. Tişkî li ser jiyana min îşê îşê xwe pê neyne. Tişkî tê neguhere. Mûl mûlo xwestiye. Xweda dixwaze em ji dev vî fikrî berdin. Xweda dixwaze em ji dev vî fikrî berdin, pir cara jê Xweda dixwaze em guh bidin kê? Em guh bidin wan kesê ku Xweda kirine berpirsiyar di jiyana me re wanî. Ew ê ku berpirsiyar in, mesûl in di jiyana me yê ruhê de. Xweda dixwaze em guh bidin wan. Çima? Ji ber ku ew di riya gotina Xwedê de, di riya gotina Xwedê re ew dixwazin jiyana me serrast bikin. Di riya gotina Xwedê re dixwazin plana Xwedê di jiyana me de bi cî bînin. Ber vê yekê pir tişt hene di jiyana me de gerek em ji dev wa berdin. Dema ku em guh bidin Xwedayê xwe, dema em guh bidin gotina Xwedayê xwe, em ê bibînin pir tişt hene gerek ne di jiyana me de bin. Ne ji ber ku nerind in, lê ji ber ku Xweda naxwaze. Ji ber ku Xweda naxwaze ku di jiyana me de bin. Çima ya Xwedan tu naxwaze? Xweda dibê ji ber ku heger di jiyana te de bin, ez ê nikaribim plana xwe, daxwaziya xwe di jiyana te de bi cî bînim. Wa berde, wa bihêle. Ji dev wa berde. Bihêle ez û te bin. Bihêle ez karîbim, bihêle tiştek navbera min û te de tune bê. Bihêle ez karîbim bi azadî ez di ez di jiyana te de kar bikim. Ez ê karekî pîroz bikim, Xweda dibêje. Ayetê ku me xwendin çi dibêje? Îsa Mesîh ji şagirtên xwe re dibêje, Nimêj bikin da hûn neyên xapandin. Nimêj bikin da hûn nekevin tecrûbê. Çawa zê têkevin tecrûbê de ya Xweda? Çawa zê bên xapandin? Pir cara fikrê me dema ku em bi fikrê xwe ve tên girêdan û em pir ji xwe razî bin, ez timî ez timî rast im. Timî fikrê min rast e. Timî tiştê ez dikim rast e, şaştî tê tune. Dema ev fikrê min bê, naxwe ez hatim xapandin. Û Îblîs vî tiştê hanê ji xwe re bi kar tîne. Ji bo daxwaziya xwe bi kar tîne. Dibê ev mirovê hanê mirovekî nezan e, mirovekî ehmeq e. Çima? Ji ber ku gelekî bi xwe ji xwe razî ye. Û ew mirovê pir ji xwe razî, dûrî daxwaz, nahêlê kesek, nahêlê Xweda, nahêlê ew berpirsyariyên jiyana wî rewanî tedexulê di jiyana wî de bikin, ew dimînê bi tena xwe, bi tena xwe dimînê. Îblîs wî dixapînê. Bimîne, bimîne li ser fikrê xwe, bimîne wek ku tu dixwazî. Nehêle kesek dest bidê jiyana te, nehêle kesek tedexulê di jiyana te bike. Tu rast î, wek ku tu difikirî rast e. Ji dev xwe berde, wilo bike wek tu dixwazî bike. Guh nede wan. Îblîs vî tiştê hanê bi kar tînê û nahêle ku em bigihên daxwaziya Xweda di jiyana xwe de. Ber vê yekê Îsa Mesîh dibêje divê dua bikin da hûn nekevin tecrûbê de. Ya Xudan çawa ez ê ez ê nekevim tecrûbê de? Dibêje Îsa dua kir. Ya Xudan ey bavo heger tu bixwazî vê tasa hanê ji min dûr bike. Îsa Mesîh dema dua dikir ew berî ku bê berî ku wî ew wî bidin dest neyara, wî na bigirin, wî bibin mehkeme bikin û dûv re bê xaçkirin. Berî vê dema hanê Îsa dua dikir. Îsa got, Baba eger tu bixwazî vê tasa henî ji min dûr bike. Kîjan tas? Tasa ku li gor fikrê xwe ê mirovatî ez neçim xaçê. Lê bihêle ya Xudan ku ez li gor daxwaziya ku ez ji bo wê hatime, li gor plana ku ji bo wê ez hatime, bihêle ku ez li gor wê bimeşim. Îsa Mesîh dixwaze ku vê niqta hanê ji me re bide xuyakirin. Gerek em vê nimêjê bikin, gerek em vê duayê timê bikin, da em neyên xapandin. Ya Xudan, ez naxwazim bi van mirova re biaxivim. Ya Xudan, ez naxwazim vî karî bikim. Ya Xudan, ez naxwazim herim wî cî. Lê bela ne bi daxwaziya min, bela daxwaziya min. Madam ya Xudan tu dixwazî, ez ê herim wî ciyê. Madam tu dixwazî, ez ê bi wan mirovan re biaxivim. Ez hez nakim, ez ka wisa me hez nakim. Lê madam tu dixwazî ya Xudan, ez ê herim. Madam tu dixwazî, ez ê herim ya Xudan. Bela bi a te bê, bela ne bi a min bê. Îsa Mesîh di ayeta 46an de jî çi dibêje? Dibê, Çima, çima we xew kiriye? Çima hûn razayî bûn? Rabin, şiyar bin û nimêj bikin. Çima? Da hûn nekevin tecrûbê. Rabin û şiyar bin. Yanî ji me re tekîd dike. Da ku tu nekevî tecrûbê de, gerek e tu daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de bînî. Kî ne ew kesê hanê ê ku em karin ji wan re ji xwe re bikin mînak ê ku daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de bi cî anîn û hatin guhertin, jiyana we hat guhertin. Brahîm Brahîm daxwaziya Xwedê bi cî anî. Brahîm ne ne dema ku ji mala xwe derket û ji nav eşîra xwe derket. Lê Brahîm piştî girt, piştî emrê wî bû 100 sal, zarokek jê re çêbû navê wî Îshaq. Xweda jê re got ku lawê xwe Îshaq ji min re bike qurban. Îbrahîm pê nefikirî. Îbrahîm negot, Na ya Xudan, ev zarokê ê ku emrê min bû 100 sal ji nû ve te da min, çawa ez ê wî bikim qurban? Îbrahîm tiştî wilo negot. Sibê zû lawê xwe ji xew rakir, du xulam jî bi xwe re rakirin, tiştê xwe dane hev û çûn. Îbrahîm ji jina xwe re negot, ji Sara re jî negot. Dan xwe û meşînan çûn. Mesafeta sê riwa ew dimeşîn. Sê riwa Îbrahîm dimeşê, gavik bi şûn de venegerand. Sê riwa pey hev Îbrahîm gav bi gav tavê jî pêşiyê de. Gav bi gav diçê ber bi daxwaz bi çêkirina daxwaziya Xwedê, ne a xwe. Îbrahîm naxwaze lawê xwe bike qurban. Lê Xweda jê re got, lawê xwe bike qurban. Û dema Îbrahîm daxwaziya Xwedê bi cî anî, çi çêbû? Di lehza dawî de Xweda jê re got, dest mede lawik, min dilê te, baweriya te ji aliyê xwe de nas kir. Û Îbrahîm û lawê xwe bi hev re vegerîn. Û Îbrahîm bi lawê xwe pîroz bû. Îbrahîm bi xwe pîroz bû. Û soza ku Xweda ji Îbrahîm re gotibû, Ez ê te pîroz bikim, û yên te pîroz dikin ez ê wan jî pîroz bikim û tê bibe sedema pîrozbahiyê ji bo gelek neteweyan, ew gotina hanê, ew soza hanê di jiyana Îbrahîm de çêbû. Heya anha em navê Îbrahîm dibêjin, em dibên hevalê Xwedê, em jê re dibêjin bavê bawermenda heya anha. Ji ber çi? Ji ber ku wî daxwaziya Xwedê bi cî anî. Dawid daxwaziya xwe bi cî anî. Dawid daxwaziya xwe bi cî anî. Çi kir? Li ser xanî dimeşiya, dît ku jinkek serê xwe dişo, dil ket ê de, şand dûv wê, zina pê re kir û Dawid guneh kir. Çi kir? Daxwaziya xwe bi cî anî. Ne daxwaziya xwe, daxwaziya xwe. Û piştî wê na dema em dixwînin dibînin ku Nathan çû cem wî na û jê re çîrokek got û piştî wê çîrokê Dawid gelekî hêrs bû, Dawid got, Ê wilo kirî gerek bê kuştin. Nathan jê re got, Tî ê goto bî. Dêwa pîroz me re dibêje, piştî vê tiştê hanê Dawid balîfa xwe gelekî şil kir. Çima? Gelekî digiriya. Dawid bi sebeba ku wî daxwaziya xwe kir gelekî girî. Gelekî. Daxwaziya xwe bi cî anî, ne a xwe. Şawul daxwaziya kê bi cî anî? A a xwe dest pê kir bi cî da. Di fikra wî de daxwaziya Xwedê bi cî kirî. Lê piştî ku berê xwe da Şamê û di riya Şamê de Îsa Mesîh jê re xuya bû û Xweda Îsa Mesîh jê re got tê herê tê herê şarekê navê ne şar el musteqîm li wê derê mirovek heye navê Henanyayê bê cem te ew ê ji te re bêjê gerek tu çi bikî. Û di wê derê de Henanya çû ba wî na piştî sê roa Şawul gor bûbû. Piştî sê roa çavê wî vebûn, daxwaziya Xwedê bi cî anî, heya anha navê Şawul şandiyê neteweyan, Resûl-ul Umem. Piştî vê tiştê hanê Dawid. Sêrivê Peymana Nû ewî nivîsand. Gelek nameyê di Peymana Nû de Şawul bi xwe ji me re nivîsand. Navê wî ji Şawul bû Bûlis. Ji ber çi ev tiştê hanê çêbû? Di eno daxwaziya Xwedê bi cih anî. Di eno daxwaziya Xwedê bi cih anî. Yehowa da daxwaziya kê anî? Daxwaziya xwe bi cih anî. Yehowa da daxwaziya xwe bi cih anî, ewî çi kir? Îsa Mesîh firot bi sizî bû. Û ji ber ku daxwaziya xwe bi cih anî, xwe kuşt. Bitrus daxwaziya kê bi cih anî? Destpêkê a xwe. Lê lê zû bi zû hişyar bû. Dema hişyar bû dua kir. Dema dua kir poşman bû. Wexta ku poşman bû tobe kir û giriya. Û piştî ku ji to piştî ku tobe kir Îsa Mesîh gelekî wî şa bû û ew bi xwe gelekî bi xwe şa bû. Heya aniha ji aliyê ji aliyê Bitrus de gelek tiştê ê pîroz em karin bixwînin û em dizanin ku gelek tiştê pîroz ji aliyê wî de çêbûn. Çima? Ji ber ku vana daxwaziya xwe kir. Wî yê din daxwaziya Xuda bi cî bîne. Her careke wexta tu daxwaziya Xwedê bi cî bînî, berekî gelekî mezin tê bi dest xwe xînî. Semareke gelekî mezin tê bi dest xwe xînî. Her careke tu daxwaziya Xwedê bi cî bînî. Her careke tu bêya Xudan bila ne bi a min bê, bila bi a te bê. Tê bibînî ku berekî gelekî mezin, semareke gelekî hêja tu bi dest xwe xistî. Her ca, her ciyekî te heriyê de bi daxwaziya Xwedê. Her karekî tu bikê bi daxwaziya Xwedê ne bi daxwaziya xwe. Her axaftineke tu bikê bi daxwaziya xwe ne bi daxwaziya bi daxwaziya Xwedê ne bi daxwaziya xwe tê bibînî ku pîrozbahiyeke gelekî mezin heye çêdibe. Her car ku tu daxwaziya Xwedê bikî. Ji ber vê yekê bi rastî ev nimêjeke zehmet e, nimêjeke dijwar e. Nimêja ku Îsa Mesîh kir. Bila ne daxwaziya min bê, bila ne bi viyana min bê, lê bila bi viyana te bê. Bila ne bi daxwaziya min bê, bila bi daxwaziya te bê. Nimêjeke dijwar e. Her însan nikare wê wê nimêjê bike. Pir cara jî em mesela wek aniha di vê dema hanê de her mirovek ji me dixwaze ji vî welatî derkeve herê Ewropa. Her kesek dixwaze. Tu ji kê pirs kî tu dixwazî herê Ewropa? Çawa ez naxwazim? Tu bawermend î? Belê çawa ez bawermend im. Tu ji Xweda hez dikî? Ya ez rihê xwe di ber Xweda dikim. Te ji Xweda pirs kir ma Xweda dixwazî tu herî Ewropa lê na. Na ji Xweda pirs nekir. Naxwe. Derketina tê Ewropa daxwaziya te ye ne daxwaziya Xwedê. Tê vê biryarê bidî, îşê Xweda pê tune. Tu bixwazî Xweda heke derfet hebê rêş pêşiya te vekê. Derfet tune pêş xwe tu nakî. Lê heger daxwaziya Xweda bê bawer bike wê her tiştî bidê alîkî. Şûna te lê yê te ji wê rê rakê û te pêçiyê ku ew dixwazî. Heger tu xwe radestî viyana Xwedê bikî. Kunte texda li îradet Allah. Xweda wê vî karê hanê di jiyana te de bike. Lê mesela seferê, mesela tu ciyekî derkevî herî ciyekî, ew biryara te ye, ne biryara kesekî din e. Berî gelek salan sefer ji min û malbata min re derket, me pir em pir şa bûn. Lê di dawiya wêna de em rûniştin me min me dua kir. Ya Xudan gelek spas ku te ev sefera hanê da pêşiya me û vayê her tişt derbas dibe. Û di lehzekê de Xweda got ku ne daxwaziya min û daxwaziya we ye. Ez rûniştim pê fikirîm, em dua dikin. Bavê me ezmana navê te pîroz bê, padşahiya te bila were, bila daxwaziya te bê wek ku li ezman, li ser rûyê erdê jî bila bi cî were. Yani ez dua dikim ez bêya Xwedan daxwaziya te ji min re dixwaz, ji min re dixwazî. Çawa tu dixwazî li ezmana bê, vera wilo di jiyana min de jî were, li vê derê ser rûyê erdê jî bijî were. Ez pê fikirîm, ma çawa wexta ku ez herim ez ê bimînim vê duaya hanê bikim. Çawa ez ê bimînim vê duayê bikim ya Xwedan bila daxwaziya te bê di jiyana min de ne daxwaziya min bê. Xwedayê bêjê yanî tiştê tu dixwazî tu bi a xwe dikî û tiştê tu naxwazî tu dibê bila bi daxwaziya min bê. Gerek ev tiştê hinê çênebe. An gereke biryara me gelekî diyar bê, gelekî wadih bê li ber Xweda, ya Xwedan ez vî karî dixwazim bikim. Ez dua dikim tu vî karî bi min re bikî. Ez dixwazim herim. Hestê xwe ji Xweda re diyar bikim. Îhsasê xwe, şiûrê xwe ji Xweda re diyar û wadih bike. Ya Xwedan ez vî karî dixwazim. Ez hez dikim ya Xwedan ez vê pirtûka hanê bikim. Ez vê pirtûkê dixwazim. Ez tişkî dî naxwazim. Ez dixwa ez ez vê mûma hanê dixwazim. Ez naxwazim av ez vê dixwazim. Û vê di jiyana min de bi cî bîn. Jê ji Xweda re bêje. Nebêje ya Xwedan bila daxwaziya te be ya Xwedan ez tenê daxwaziya te dixwazim. Û di dawiyê de jî Xweda ji te re dibêje dê here ba van mirovê hanê. Here vî ciyê hanê. Here vî karê hanê bike. Na ya Xwedan ji kerema te re. Van mirovê hanê ji min dûr bike. Ya Xwedan vî ciyê hanê ji min ez naxwazim here. Bêje min here ku derê tu bixwazî lê nebêje min here vê derê. Bêje min ya Xwedan ez herim bi kîjan mirovî re biaxivim illa ev ciyê hane. Illa ev jina hanê. Illa ev mêrê hanê. Ez vî ji min dûr bike. Madem tu xizmetkarê Îsa Mesîh î, madem tu lawê Îsa Mesîh î, madem tu lawê Xuda yî, tu nikarî bêjî ya Xudan vê bike û vê neke. Daxwaziya te di vir de bera ji bo min bi cî bê û daxwaziya te ji min re di vir de bera bi cî neyê. Ez vê dixwazim bikim û ez vê naxwazim bikim. Tu zanî çi yanî tu xwe radestî Xuda bikî? Yanî en texda lillah çi yanî? Yanî bi fikrê xwe, bi hestên xwe, bi biryarên xwe, bi dilê xwe gereke wek ku Îsa Îsa Mesîh dibêje bila bi viyana te bê ne viyana te bê. Lîtekun îradetek la îradetek. Bila daxwaziya te bê meşîetek ne daxwaziya wî bê. Berwila em dibêjin nimêjeke dijwar e, nimêjeke zehmet e. Ne her kes dikare vê nimêjê bike. Ne her kes dikare bêje ez Di fikra me de me bawerî bi Îsa Mesîh anî û xelas bû mesela. Her tişt qediya, xelas bû. Na neqediya, xelas nabe bi vî rengê hanê. Te bawerî bi Îsa Mesîh anî, gelek tişt hene gerek bêne kirin di jiyana te de. Gereke tu bawermend bî, bi dil û can tu bawermend bî. Kitêba Pîroz dibêje dibê, bila bila jiyana we liyaqî mizgîniya Îsa Mesîh bê. Îşû kema yelî bi Încîl Rabbena Yesû El Mesîh. Jiyana te gerek liyaqî wê mizgîniyê be, liyaqî gotina Xwedê be. Di sefîrê Îsa Mesîh, di wêneya Îsa Mesîh. Bi erebî dibêje dibê entum eyqûne li Mesîh. Yanî çi eyqûne? Yanî wexta ku telefona te, wexta ku tu dixwazê bernamcekê vekê tê klîka xwe dênê ser wî bernamcê hanê ew bernamc vedibe. Ew eyqûna hanê ne bernamc e, ew ew sûretê wê ye. Dema tu pê dikî bernamc vedibe. Îcar tu jî tu eyqûna Îsa Mesîh î. Dema ku kesek dest bide te gerek daxwaziya xwe bê bê diyarkirin. Emîn. Nimêjeke dijwar e. Gerek tu ketê gelekî bidî heta tu karî bê wê nimêjê li jiyana xwe de bi cî bînî. Ya Xudan bila ne bi daxwaziya min bê, lê bila daxwaziya te bê. Bila ne bi ê min be ya Xudan, lê bila bi ê te be. Emîn. Biryara xwe bistîne ku te ewlahiya xwe, heqîqeta xwe bi daxwaziya Xwedê bikî. Daxwaziya wî plana ku wî ji bo jiyana te çêkiriye, planek gelekî hêja ye. Daxwaziya wî ji bo te xêr e, xweşî ye, azadî ye, pîrozbahî ye. Ji ber vê yekê metirse wexta ku dibêjî ya Xwedan bila ne daxwaziya min bê, bila daxwaziya te bê. Bila ne bi ê min bê ya Xwedan, bila bi ê te bê. Metirse, metirse. Ew bav e û şivanekî qenc e. Dema ku ew daxwaziya xwe di jiyana te de bi cî bîne, tu helak nabî. Lê dema tu daxwaziya xwe bi cî bînî, tê helak bibî. Were xwişk û birayê min em bi hev re şipiya bisekinin û duakê bikin bi hev re. Dua bikin Xwedayê me, Bavê me, daxwaziya xwe di jiyana me de bi cî bîne. Haleluya. Çavê xwe bi min re damrîne. Bi min re van gotina dua bike, Bavê min ê ezmana, ez navê te pîroz dikim ey Xweda min. Ku te îro bi nameya xwe te em hişyar kirin ey Xweda. Te em hişyar kirin ji bo babeteke gelekî girîng. Te em hişyar kirin ya Xwedan ku pir cara em bi daxwaziya xwe dikin ne bi a te. Bi daxwaziya xwe em diçin ciya. Em ciya ji xwe re em hildibijêrin ya Xwedan. Em ixtiyar dikin. Em wan mirovê ku em dixwazin têkiliyê bi wan re girêdin em wan ixtiyar dikin. Em wan hildibijêrin ya Xwedan. Bi daxwaziya me ne, ne bi daxwaziya te. Jiyana me ya Xwedan sêribê wê bi daxwaziya me ye, dûrî a te ye. Ji ber vê yekê ya Xwedan em aniha di vê demê de em tobe dikin. Em lêborînê ji te dixwazin ya Xwedan û em ji te re dibêjin Bavê me, şivanê me, li me bibore ya Xwedan. Wê derfetê bide me ku em daxwaziya te. Di jiyana xwe de bixwazin. Em daxwaziya te di jiyana xwe de bi cî bînin ya Xuda. Bila daxwaziya te be, ne a me. Wê derfetê bide me ya Xudan ku em vê duayê, vê nimêjê di jiyana xwe de bi cî bînin. Em bi dil û can vê nimêjê bikin ya Xudan. Bila bi a te be, lê ne bi a me be. Ew jiyê tu ji me re dibêjî herinê, em bi a te bikin. Ew mirovê tu ji me re dibêjî bi wa re biaxivin, herin ba wa, em bi a te bikin. Ew karê tu dixwazî em bikin, em bi a te bikin ya Xudan. Jiyana xwe wek tu dixwazî em bikin ey Xudan. Bila navê te pîroz be. Em dua dikin ya Xudan, em ne ew mirovê gotina te dibîsin û pê kar nakin. Lê em ew mirovê ku gotina te dibîsin û pê kar dikin. Jiyana xwe li gor gotina te em jiyan bikin ya Xudan. Ne li gor daxwazê. Gelek spas ey bavê min ku tu bi rihê xwe yê pîroz alîkariya me dikî. Da bi rastî ya Xudan, bi rastî em zarokê te bin. Bi rastî em xizmetkarê te bin. Bi rastî ya Xudan em wêneya te bin, em sefîrê te bin. Gelek spas ey bavê min. Tu xwişk û birayê min teva pîroz dikî yek bi yek ya Xudan hemû kesê ku vê nameyê jî dibîsin tu wan yek bi yek pîroz dikî. Tu ya Xudan vê nameyê dikî pîrozbahiyeke mezin ji bo fikrê me, ji bo dilê me, ji bo jiyana me bi tevahî ey Xudaya. Bi navgîniya wê ya Xudan tu derfeteke mezin didê me ku bi rastî Em karmend bin, em xizmetkar bin hêja bin ji bo te hîva. Zarokên me jî pîroz bike, wa biparêze ya Xudan, pêşeroja wa pîroz bike, bira di nav destê te de mezin û perwerde bibin hey Xudaya me. Hezkirina te di dilê wan de roj bi roj meztir bibe bavê me ezîz. Ew qomîtan bûn, qomîtan bin di padîşahiya te de. Ew ya Xudan qomîtan bin di padîşahiya te de li her derê ya Xudan, li her demê de. Hezkirina te di dilê wa de ji hezkirina her tiştî meztir bû. Ji heza dinyayê, ji xweşiya dinyayê, ji her tiştê dinyayê de hezkirina te di dilê wa de meztir bê bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas ey Xwedayê min. Spas ey Xwedayê min ku tu dengê me dibîsî û tu pêk tînî. Bi navê te pîroz dibe ey Xwedayê me Yezdan. Ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn. Haleluya.